Îdê me ser destê wa çekdarê wa ê herî xirab ê ku ew di wê sîwanê de cih digirin ew dema ku em destê hevdû bigirin malûma yê ne weka ku em dijî hevdû bin. Yanî birayê me yê dîtir derîkek neman ku tê de reşbûnek bi ser me de neanîn. Reşbûnek. Yanî niha ew dikina sedem dibê heft heşt xortê me girtîne di milê vê îdareha de divê em rewşa wanê ke zelal bikin. Yanî gereke em heşt insana, neh insana em nekine sedem ku pê em mafê miletekî em têk bibin. Karê me projeyê me berdewam e û ême em dixebitin û em weke hevgirtinekê di nav me de heye em dor 26 rêxistinê me yê siyasî em narawestin lê dijmin ji kê dixebitê ew ji kê hemû imkanê xwe dê meşandin çi rejîm bê çi dewleta Tirk bê ew dixwazin bêtifaqî berdewam bê. Gereke em ebreta xwe em ji weqa şoreşê bi hûrtî em bibînin. Divê em em jî û ew jî terefê dî divê em zanibin ku dijmin dijminê Kurda ye. Dijmin bi me dileyzê. Ya ya dijmin ew e ku me ji hevdu qut bike. Ya dijmin ew e ku nehêle ku em destê xwe bikine destê hev de. Em dixwazin ku ew hevalê me ji wê xewê şiyar bin û werin destê xwe bikine destê me de, em ê bêhtir bi ser bikevin, em ê bêhtir li gora dilrehetiya miletê xwe bin. Yanî niha gelek mubadere çêbûn ji rewşenbîra, ji birêz Mezlûm Ebdî, ji gelek yanî partiyê siyasî, ji îdara me gelek yanî hewldan çêbûn û navmala kurdî werê avakirin. Çimkî îro xeterîke yanî pir mezin ne be ser partiyeke tenê dimeşî Rojavayê Kurdistanê ne li parçeyekî tenê. Îro Rojavayê Kurdistanê di ber xeterîke herî mezin de ye. Efrîn çû, Serêkaniyê çû, Cerablus çû. Îro belkî ka di programê wa de gelo Kobanê dibê, Qamişlo bê. Yanî gereke em bi hesanî Li projê herî xirab ê dewleta Osmanî em nemezînin. Û heger îro Rojava çû gerek em xweş zanibin Başûrê Kurdistanê wê di xeteriyê de bî. Kesek dostê Kurdan nîne. Em dibînin dewletên ku herî dijminê hevdû bê bi Îran, Tirk bê çi qasî neqebê nawa nakokî hene, dijminayî heye, bi hevdû nexweş in, lê dema mijar tê ser pirsa kurdî, tê mêzênê hemû nakokî xwe dane alîkî û hatin çira kurdan divemrê. Ji ber wê yekê jî em dibînin birayê me yê enekesê îndî ez deqekî berî deqekî Xwe ji dawa dijmin derxî, xwe ji îtîlafê derxî. Îtîlaf tu tişt heta weke vê gavê nedaya encûmenê. Heger ku tiştek dabane encûmenê îro encûmen gereke di Efrînê de bi cih bane, gereke di Serêkaniyê de bi cih bane, gereke li milatê wê de bûbane xwedî. Lê mixabin ew nikarin aleke xwe jî ne li Efrînê, ne li Serêkaniyê, ne li Girê Spî li yek cihê ku al û Ketiye lapê dijmin de nikarin hildin. Di demekê we werê zarokê vî miletê hanêkî zarokê va kesê ku dibine sedem bêtifaqî di nav kurda de û destê hevdu nagirin ev zarokê êne ser gora we wê wa nelet bên. Wê wê bê we tiştek ji me re ji vî miletê re nekir hûn bûne sebebê bêtifaqiya ku ev destkefiya he jî ji lapê me çûn. Rojê herî xirab Dibê ku li pêşiya me bin. Ji ber ku dema ku em tevlî dijmin, em tevlî odê reşkirinê bibin û em birayê xwe reş bikin, di wê demê de em ê rojekî roja em ê poşman bibin û tiştê di lepê me de jî wê herî.